Meşa mezin ya azadiye kudiyeke sebatê da ji aliyê Dem Partiyê hate destpêkirin û partî û rêxistinên sivîl tê de bi cî girtin roja pêşemê li Rihayê bi dawî dibe. Lê ev meş ku ji milê Colemêr bû Qersê destpêkir li gelek bajaran bi dorpêça polîsan da dewam kir. Li bajarên ku çalakvan derbas bûn, wilayet qedexe danî ser meşa wan. Ji ber van qedexeyan jî çalakvan nikarbû bi gel re bimeşin. Li serê Emeşê çalakvan di dorpêça polîsan da çalakiya xwe dewam kirin û gelek welatiyê ku xwestin piştevanî bikin bi gefa desteserkirinê rûbirûman. Gel dixwaze bimeşe lê li wir de jî pratikên tecritê, polîtikayên tecritê aslında dikevin dewrê û dixwazin gel ji me qut bikin. Ji xwe tecrit ev e bi xwe ye ji ber wê yekê ku hemû gelê me jî dikare bibîne ku tecrit çi qasî li nav me de belav bûye. Parlamenterên Dem Partiyê li ser vê meşê her wisa pêşwaziya gel hizb û nêrînên xwe wiha anîn ziman. Dilgirmeyekî hembêzekî mezin meşvanên azadiya nîşanda ev hêvî û bawerîya me ew e wê demekî nêzik da tecrîda ser rêberê gelê Kurd Rêzdar Öcalan û rake û wê pirsgirêka çareser Kurd bi rêv rêvazên demokratîk were çareserkirin ev îrada nav gelê Kurd da heye û hemî dostûn hezkirinên gelê Kurd jî piştgirî dide vê çalakiyê. Meşa çalakiya mezin ya azadiyê bazê sebatê de li gundê Amarayê li Rihayê bi dawî dibe. Xecilan Farqîn, Deng Amerîka, Amed.